گروپên çekdar ên opozisyona Sûriyê bê hesab kiryarên dizî, talankirin, girtin, revandin, îşkencedan û heta kuştinê jî li dijî welatiyên Herêma Efrînê dikin. Di nava çend rojên borî de grûpên çekdar hejmarek binpêkirin li dijî welatiyên sivîl ên Herêmê kirine. Di nava wan binpêkirinan de revandina sê welatiyên Kurd, koçekdarên revîner daxwaza $100,000 ji bo azadkirina wan dikin. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê ku rêxistineke xwecehî ye û binpêkirinan bi belge dike, Hikûmeta Tirkiye tohmetbar dike ku wê destê grûpên çekdar li dijî xelkê Efrînê berdaye. Li gor rêxistina navborî roja 13 Gulanê, grûpeke çekdar li bajarê Erzazê sê welatiyên Kurd revandine. Şerefeddîn Sîdo ji xelkê bajarokê Cindirêsê ye. Reşîd Mihemed Xelîl 40 salî ji gundê Bêlê ye. Gurê wî Mihemed Xelîl Reşîd 9 salî ye. Ji bo azadkirina her sê welatiyan, grûpa revîner daxwaza $100,000 dike. Roja 16 Gulanê welatiyê Kurd Mihemed İbrahîm sedema îşkenceyê jiyana xwe ji dest daye. Welatiyê navborî ku xelkê gundê Xelîlaka ye, çend caran li ser destê çekdaran hatibû girtin û îşkencedan. Heta niha carenivîsa welatî Mejdî Ehmed Ezzo 21 salî ji gundê Meydankê nediyar e. Mejdî Ehmed beriya salekê li Erzazê li ser destê çekdarên Ebu Elî Sinco hatibû girtin. Grûpeke çekdar welatî Cigersimo ji gundê Heçhesna yê ser bi Cindirêsê ve revandiye. Ji dema ku hêzên hikûmeta Tirkiye û grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê destdanîne ser Herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê, rojane kiryar û binpêkirinên bi vî şêweyî li dijî xelkê Herêmê tên kirin. Heta niha jî hîç desthilatekê li Herêma Efrînê rêl pêş van kiryar û binpêkirinên belgekirî negirtiye. Hüseyin Umer, Rûda û